Belê hevalno pêşiya ku em dest bernama xwe bikin em hemû hevalan yek deqe vedixwînin deqeyek rêzgirtinê bo giyanê şehîdan. Şehîd jînin jiyanin bêmirin. Belê wek tê zanîn ev demek dirêj e ez wan sê sal derbas kirin çalakiya azadiyê ji bo serokatî hatiye destpêkirin li wargeha Şehîd Rûstem Cûdî a Mexmûrê. Armanca me azadkirina û azadbûyîna fîzîkî a serokatiyê ye. Belê wek tê zanîn armanciya rêxistina me û serokatiya me azadiya miletê Kurd e. Miletê Kurd jî wekî hemû miletên cîhanê bigehe mafê xwe û nasname xwe ya siyasî û çanda xwe û kultura xwe. Bo vê çendê bijîn Bakurê Kurdistanê 50 sal şerek hat meşandin. Di vî şerî de me gelek bedel hatin dayîn. Gelek gundê me xirabûn. Bi hezaran girtî me siyasî çêbûn îro di zindanan de tên ragirtin. Ev şer armanca ku ji bo ku miletê Kurd bige armanca xwe. Wek heme em hemû dizanîn salek pitir e serokatî pêvejoyek aştî û demokratîk daye destpêkirin li Gireva Îmraliyê. A ji bo vê çendê erkê me ji hemî demê pitir zêdetir bû. Erkê me ji hemî demê pitir giran bû. Ji ber ku aştî çêkirin ji şerkirinê girantir e. A ji bo vê çendê yanî Kurdê ku bêje ez welatparêz im, ez Kurdekî Apoyî me, ez heta dawiyê bi welat û nirxê xwe ve girêdayî me, divê heta dawiyê bo vê pêvejoyê alîkar be, destek bê dayîn ji ku em heta dawiyê serokatiya xwe Ji bo çareseriyê destê wî xurt bikin û serokatiya xwe bi tenê nehêlin. Ev erkê me zêdetir û girantir dike. Bo vê çendê tabî kî tu bixwazî nexwazî wek em bêjinê îro a sibê çêbû dibe ne wisa be. Lê wext lazim e, sebir lazim e, dem jê re lazim e. Ji me kar û xebat Pitir tê xwestin, fedakarî pitir tê xwestin û heta dawiyê jî em mirovên xirab, mirovên ku îro li Facebookan dijberî me û rêxistinê serokatiya me taxivin guhdar nekîn. Heta dawiyê nehên tarîkê wana ji me tê xwestin ku em rûmeta xwe biparêzin. Sevê esasî em Vê çalakiyê li Serokatî pîroz dikin û hîvîdar in rojek ji rojekê nêzîktir, zûtir Serokatiya me bi şêweyê fîzîkî em azadkirî nav xwe de bibînin. Bijî Serok Apo! Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Serok Apo bijî Serok Apo Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.